Li vê workshopê de me behsa rola jinê kir ser wed'ê bi şekil am em iştexilin ji berî şoreşa Sûrî û piştî şoreşa Sûrî. Ji berî şoreşa Sûrî çi erqelat hevî, çi meşakilêt wê hevî ku pêş nakevit, selbiyat wê îcabiyat wê û piştî şoreşê çi guhortin di wed'ê de çêbî. Yanî bi giştî em bêjin 50% baş bû, selbiyatê wê jî hebû, îcabiyatê jî hebû ji berî şoreşê û piştî şoreşê jî. Mesela em bêjin ji berî şoreşê weda amin bû bi şekil am yê çû ser şoxlê xwe ji jinê dikarî bixwînî bes piştî şoreşê ev hala penaberiyê çêbî teşettut çêbî gelek ji wan xwendinê ma nikarî xwendina xwe berdewam bikî gelek ji wan milkê xwe hişt hat vê derê zirofêt madî em bêjin têk çû ji ber hindê wedayê xirab bî. Ma bi nisbet van workshopa em esbab esbabê em bêjin paşketina jinê di biwarê siyasî de çima paş ketiye? Ev kombûna me îro wek korbîneke, muntedeke, muntedeyê di duyan e di vî warî de wek me Platforma Sivîlê ya Sûrî beşê Kurdistanê. Me proje danîbû ku em di warê wek doseyeke niştimanî çêkin li ser jinê. Ew doseya du beş in, beşek jê çêkirina korbînan e, muntedeyatan e li û ê dîdiyan jî wekî îstîbyanata em çêkin li ser asta teban li Kurdistanê û her wiha li menasatê dîn li bajarê li dora Sûriyê, Urdun, Lubnan û Tirkiye û her wiha Kurdistanê û li hundirê Sûriyê jî. Evaya tiştê serekîn tê de ka kêşeyê li pêş jinê disekinin çi ne? Yê serekîn wek em ke navenda CCSD em ê va kêşeyana kom bikin û navenda me lêkolînê wê li ser bisekinê ku bibe proje di pêşerojê de. Dawî ev doseya wê doseyeke bi navê Doseya Niştimanî ya ya jinê wê werê em bêjin analayzkirin, tehlîlkirin û dûvra wê bibe doseyek û belav bê li kesên navdewletî û kesên xwedî em bêjin biryar di vê warî de ji bo karibin çareseriyê ji va astengê serekîn ku nahêle jin rola xwe di pêşeroja Sûriyê de bihere. Ev kombûnekî danûstendinê ye derbarê Derbarê kêşeyê gotên pêşiya jinê bi taybet piştî cenga gol Sûriyê dibe yan krîza gol Sûriyê dibe. Di vê kombûnê de wê hin pirsgirêk bên destnîşankirin. Sedem çi ne, bingehê xwe yê wan kêşeyan çi ne, wan pirsgirêkan çi ne û çi bandorê jî li ser civatê dikin ew kêşeyê guhen yan ew pirsgirêkê guhen. Di vir de nerîn ji him nûnerê rêxistinan de hin kesên serbixwe, û bi taybet yên jinan tê kirin. Ev jî piştî rapirsiyekê tê ku bêhtir ji 5000 kes wê tê beşdar bin li seranserî Sûriyê û welatên dirawsê yan ên cîran ku penaberê Sûriyê lê ne wê li ser beşdariya jinê, rola wê piştî cengê di çareseriya siyasî de di ew ê de wê ev hemû bên behskirin û di encamê de wê çend kaxet û çend ew ê derkevin van encamê van kombûna wê bên rakirin ji bo aliyê pêwendîdar. Temam. Her mecmua. Temam.